Silav û rêz guhdar û temaşevanên Bûyer FM em xeleka xwe û beşê xwe yê hevpevînî li gel we berdewam bikin. Di bin dirûşmeya aştiyê belav bikin di 15 Hezîranê de Kongra Civaka Îslama Demokratîk yan Kongra Îslama Demokratîk konferansê xwe yê duyemîn li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê li bajarê Qamişlo li dar xistiye. Zêdetir em biryarên kongir, kar û barên vê saziyê ji nêz ve nas bikin bi mêvana xwe re birêz Delal Xelîl ew jî hevseroka Kongra Îslama Demokratîk e. Roj baş bi xêr hatiye. Roj baş. Piçekî te nêzî maykê bi ji bo denge em baş bibihîzin. Destpêkê ji xwe yekem car hûn dibin mêvanê me. Spas bo amadebûna we birêz Delal. Tu ji me re behsa damezrandina Kongrê Îslama Demokratîk bike. Kongra me ev kongra me yê duyemîn e. Di 15 meha şeşa 2021 me kongra xwe li dar xist. Di bin dirûşma aşitiyê belav bikin. Ev kongra me ya duyemîn bû. Berî du sala me kongra xwe li dar xistibû di 24 ma heşta 2018. Di eweya dirûşmayê na avakirina wesîqa Medîna Minewwer bû. Bi rastî em ji bo çi ev kongrê pêwîstiya me ji bo çi ku em kongrekî vî rengî li dar bixin ji ber hemû kes dizane ku em di rewşek pir awarte de ne xasatan em bêjin mustelehatin nû di van deh salê dawî de piraniya xwe derketî ji xwe bingehê na hebû em bêjin demek dû dirêj ema mustelehatin pir derketin di va deh salê dawî de Em bêjin wek îslama siyasî, îslama radîkal, îslama heta demokratîk jî derket ema me xwest em şîrovekirina me ji va îslamê re bi çi rengî bi çawa mero kar bi kar bike ji ber em miletek em bêjin miletek îslamî ne piraniya me û tiştê ku ser wê erdê jî dibe giş bi navê ol tê kirin. Divê wek em bêjin mexrecek ji vî tiştê han re heba. Xaseten em bêjin rojane tiştin tên kirin yanî bi navê ol û hemû tişt bandor dibe di civakê de, di li malbatê, li li hey tiştê heyî. Ji bo lo ev kongrê ji me re pir giring bû. Kongra me yekemîn hat derxistin, hinek nîqaşatin çêbûn, hinek tevlîbûn çêbûn û ji xwe me navê na jî kir Civaka Îslama Demokratîk di kongrê yekemîn de. Kongrê duyemîn me kir me navê guhert Îslama Kongra Îslama Demokratîk. Ji xwe nav hatiye guhertin. Wek ku sazî em bibêjin, wek ku saziya Mutemer El Îslamê Demokratî çima we xwestin hûn vê saziyê ava bikin li herêmê? Ji xwe ana me got jî yanî îslam tê reşkirin yek jî û hemû tişt bi navê îslamê tê kirin û her kes ji xwe bandora ol lê heye yanî. Yanî em wek çandek me ye wek fêrbûna me ji tişta re hemû kes tiştê xwe ji ol digirî yanî. Ji xwe ê ku em bêjin baweriya wî na hinkî zeîf bi bi dûva teyarat derdimeşî yanî. Me got jî ew teyaratên vê dawê derketine Her îslamek, her em bêjin hinek hatin, nifşek hatin navin xwe kirine û her kes dibêje îslama min a rast e. Civak pê dirî yanî. Ji bo wilo yanî me got wek bi rengekî em bêjin acil gerek şîrovekirinek rast bê kirin û ser esasê em bêjin çawa ku pêxember aleyh selat weselam kar kiriye ser esasê ku Dema ku reşkirin çêdibû, dema ku milet ji hevdû diketin, reşkirin çêdibû, kuştin çêdibû. Bi pêxember wê çaxê çi şoriş çêkir, em me dixwest em bidin vê şopê û em civakek nû ava bikin ser esasê wesîqa Medîna Minewwer. Baş e, kar û xebatên we çi ne? Armancên ku sereke hûn li ser kar dikin? Armancên ê herî sereke em bêjin hereka bi erebî dibêjin hereket el islahî we tenwîr. Şîrovekirina rast, şopandinek baş, saziyê ku heyî ku bi van vî karî dikin bi navê ol, têkiliyê me bi wan re bi çi rengî be, kesayetên di hundirê civakê de rola wan hebe gerek em çawa bikin, em çawa civaka xwe ji bin vê qirêjiya han derxînin û em bêjin nûkirina nûkirina tiştên ku hatiye kirin bi navê îslamê bi rengekî em bêjin ilmî, civakî, exlaqî bê şîrovekirin. Behsa navê we bikim, mebest ji civaka demokratîk çi ye? Di nerîna we de têkiliya ola îslamê û demokratiyê çi ye? Ji xwe. Têkilî em bêjin eynî yek e ema bi rastî di kongrê me yekemîn de dema ku navê demokratiyê hat pêşkêşkirin pir şerê me bû. Yanî mumkin cana jê ji her kesê nêzîk jî şerê me bû ji ber wek ku tê gotin yan demokratiyet em bêjin dewletê Ewropî pê ew yan şîarê wan e. Îslamiyet tim rengekî cuda ji xwe re dixwaze, dixwaze felsefak xwe cuda hebe yanî dema demokratiyet dikevin nav çi mijarê de dibêjin ev ya tiştekî ilmanî yan tiştekî dûrî ol e, ol esasek xwe heye. Ême ji mebdaa çi ye? Ji mebdaa wesîqa Medîna Minewwer. Dema ku Pêxember aleyh selatu weselam xwest em bêjin vê rîsala xwe pêk bîne, nama xwe pêk bîne wek şoreşekê dest pê kir. Ji ber wek ku em dizanin di demek em bêjin cahiliyetê demek pir qirêj bû, pir lawaz bû. Îslam hat ew kirin, pêxember ev kar kirî yanî. Û em jî din dû şopa vî karê wî na. Ji ber ew wexta ku demokratiyet wê çaxê pêxember pêk tanî esasê na wek anan bêjin şûre yanî. Yanî anan bêjin demokratiyet wê çaxê navê şûre bû. Ji xwe gelek ulemayê usûl jî dibêjin yanî. Mazal demokratiyet komkirin çêdibe ji hemû meselen bêjin kesayetên oldar. Ê ku meselen dixwazin herekakê çêkin, herekakên bêjin islahê. Dema ku civîn çêdibin û hemû tişt bi rengekî şûre tê nîqaşkirin, ev ev xwe eynî xwe demokratiyet yanî. Yanî ême em çi dibêjin ferq li cem e navbera demokratiyetê û mebdaa şûra tune ye. Ser vî esasî me dixwest em navê demokratiyetê pêş xin yanî. Baş wek saziya Îslama Demokratîk em bibêjin çi sazî, çi kesayet tevlî we bûne û endamên we çend in? Di kongrê de hûn dibê behsa kongrê dikin? Em ê behsa kongrê bikin wek saziya Civaka Îslama Demokratîk çend endamê we ne û sazî û kesayetên ku di nav we de kar dikin? Kesayetê ku name di kar dikin piraniya xwe oldar in, kesê ku ol xwendine. Em bêjin hinek ji war dibêjin însanê dilxwaz, ilmê wa jî heye. Xetîbê camiyan e, însanên siyasî jî hene. Xizmet ji me re dikin yanî hazir in em em bi hev re em çawa vê civakê pêş xin ji ber hedefa me yek yanî. Û însanên em bêjin serok eşîr hene yanî kesayetên civakî hene alîkariya me dikin û hinek ji derveyî jî Sûrî jî hene kesayetên hene têkiliyê me bi hev re hene. Baş e endamên we bi giştî çi qas in? Endamê me em bêjin ji milê Cezîrê 107 in ji milê em bêjin Iqlîm El Furat 140 in teqrîben. Baş ji xwe wê li Qamişlo we konferansê xwe yê duyemîn li dar xistiye. Endamên konferans çend bûn û bêtir kî bûn em behsa wan bikin. Bi rastî kongra me a yekemîn 800 kes hatibûn ji kesayetên civakî ên siyasî û endama. Di kongra me duyemîn wek hûn dizanin rewşek awarte bû, rewşa korona bû. Me dixwest em hinekî em em wilo em jimarek pir biçûk bikin ji ber rewş pir hesas e yanî xeteriya wê jî heye. Me gotibû 300 heta 400 kesî yanî ez dibêjim 400 400 hinek derbas kiribû yanî hatibûn wek delege û wek mêvan. Rêjeya jinê di kongreyê we de çiqas bûn an ku çend jin beşdarî konferansê bûbûn? Yanî em bêjin bêtirî sed jinî hatibûn. Hinek mêvan bûn û piraniya xwe jî endam bûn. Tevlîbûna wê bi rastî her roj tevlîbûnek guhertin di tevlîbûna wê çêdibî yanî. Ji ber wek em dizanin civaka olî bi taybet yanî rewşek wê hesas e yanî. Hemû kesê ku xwe bi ol zêde digire yan em bêjin ola ku standî ji dibistanê em bêjin xastin dibistanê dewletê çênabe jin ewqasî xwe bê xuyanî kirin yanî. Di kongra me yê civata îslamî jin rengê cuda bû yanî. Hat xuyanî kirin, beşdarî civînê bû, kongrê bû, nerînên wê hatin kirin, tevlîbûna wê, axaftinê wê na rengek nû da yanî. Wek em bêjin jina misilman bi taybet ew jî behsa mafê xwe dike, behsa wacîbatê xwe dike, behsa em bêjin projeyê xwe dike. Nîqaşatê na ser vî esasê di hundirê kongrê dibe û ji xwe bi rengekî pir aktîv em em nêzîkî wê na dibin. Di ola Îslamê de birêz Delal û di hin hevgirtinên misilmanan de yên li dinyayê gelo jin beşdarî komît û yekîtî hevgirtinên Îslamî dibin em bibêjin? Erê hene ana têkiliyê me em bêjin hinekî lawaz e ji ber em hîn em wek em bêjin em hîn gava yekemîn in yanî. Ema em hewl didin ku têkilî me bi hinekar hebe. Em ana bêjin Kongra Civaka Îslamî li Bakur jî heye û hinek hevalê me jî li wir hene karê xwe dikin yanî ema ew yanî ji demek pir dûr kar dikin. Em carna elaqatê me wilo wek têkilî axaftin bi hev re heye. Em talîmata carna mirov yanî wek talîmata mirov ji hev digire ser çi esasê ew kar dikin mirov sûdê ji hev digire yanî. Destpêkê ti pirsgirêk tune bû ku jin beşdarî vê saziyê bi û hevserokatî jî jin be? Belê çawa pirsgirêk hebûn yanî bi taybet ji oldara yanî em bêjin tiştekî nû bû yanî guhertinek em bêjin piçekî wilo cem wan gelekî zû bû. Guhertinên em bêjin mimkun e dihat qebûlkirin ji ber ne tiştekî kel'adê bû yanî. Em bêjin berî di dema pêxember de tevlîbûna jinê hebû yanî. Û jin bi pêxember bi zilamar diçûn camiya li mêj dikirin bi hev re, bi hev re semîner didan û gelek mînakê jinê hene yanî ku di îslamê çi kar kirine û ê ê destpêka bûn yanî. Piştî pêxember wefat bû ji xwe guhertinên pir ew çêbûn ji aliyê em bêjin ji aliyê neyînî selbî yanî. Ema ev me dixwest em em wê rolê vegirîn ji jinê re hinekî ew bû yanî hinekî em bêjin astengî me kişand ema îrada jinê ji bo xurtir bû yanî xwe da pêş. Baş e, we bêtir gengeşeya çi mafên jinê di Rojava de kiriye wek ku em bibêjin mîrasê jinê yan mafê wê di zarokan de, hedan yan jina duyemîn, gelek mijarên din jî ev babet hebûn yan na? Na ji xwe di hundirê kongreyê de ev nîqaş tê kirin yanî mîrasa jinê, hedana jinê, em bêjin mafê na ji zewacê, ji berdanê, ji karê ji derve. Behsa va tişta hemû tiştî bûye. Ser mafê xwesekinî û tedî qanûna xweseriyê jî hinekî em bêjin tiştekî zelal da pêş û em jî bi wê qanûnê re madam ew qanûn xizmeta civakê dike, xizmeta jinê dike, xizmeta em bêjin zaroka dike ew qanûn ew jî xizmeta me kir û me jî me da qanûnê û me dû da qanûnê û wekî di jî qanûnê olî jî hene yanî ew jî mafê jinê diparêze yanî ne tiştekî dûrî qanûna xweseriyê ye. Ser wî esasê jin kar mafê xwe bi dest xe bes divê îrada wê na jî xurt be heta ku mafê xwe bi dest xwe yanî. Ji xwe hîn em di mijara jinê de ne berî ez em derbasî stûdyo bin me behsa saziya jinên oldar kir. Heger tu behsa wê ji me re bike ew karê wê çi ye? Bêhtir çi dosyayên jinê em bibêjin hûn li ser radiwestin mîna van mijarên beriya niha jî me anî ser ziman gelo Hûn li ser van dixebitin yan çawa ye? Ji xwe saziya jinê sazîk serbixwe ye yanî di hundirê kongrê de. Ew karê xwe karê xwe yê zatî dike. Ema elaqatê na bi bi kongrê heye yanî. Ew beşek ji beşek pir giring ji kongrê û em îtîbar dikin beşek esasî. Ji ber civata ku jin tê de ew nebe yanî ne azad be ji xwe ew civat jî wê binkeve yanî. Ji ber lo me me hiştî ku karê jinê tiştekî esasî bî yanî. Jin karê wê na bi piraniya xwe em bêjin ji aliyê pêşketina me jî perwerda dide. Ji dide jina, dide cana jin zarokin hene em bêjin di mizgefta de derzê Quranê wek ku em yanî çanda me ev di hundirê di mizgefta de Quranê distînin şopandina jinê me ji van derzar hene ku bi çi rengî tê dayîn. Gelo bi rengekî pêşketî bi li gorî dema me ana ya em bêjin tenê dirin tîpa distînin yan ayeta distînin bê ku zanibin şîrovekirina wê na çi yan mebesta wan ji vê ayetê çi ye hew tenê ezberkirin e. Şopandina jinê ji vî karî re pir heye ji ber jêr gelekî muhim û pir hesas nêzîkî wê na dibe ji ber em îtîbar dikin ev zarokana Zarokê me yê pêşerojê ne yanî ew ê sibe civakê pêş bixin. Yanî piraniya karê wê na ev e yanî semîner in, danûstandinê bi civakê bi kesayetê civakî re û perwerdekirina zaroka û ji ji xilafî çalakiyên serbixwe hene yanî li halê xwe hene. Baş e, girîngtirîn biryarên ku we di konferansa xwe ya duyemîn de stendine, ciyawaziya wan biryaran ji konferansa yekem çi bû? Konferansa yekem ez karim behsa biryarê nabikim yani tiştê ana di bîra min de ye. Vekirina akademiyê li Serêkaniyê, li li Kobanê, li Qamişlo. Ji xwe Serêkaniyê me hazirtiyayê jî kir û yani em bêjin lilesef dagirkerî hat kirin. Me me li Qamişlo vekir û li Hesekê, efwan ne li Kobanê li Hesekê û Qamişlo û li Serêkaniyê. Li Hesekê û Qamişlo hat vekirin ema Serê Kaniyê rewşek wê niha bû. Vekirina Cemîya Selam El Xeyrî ew jî cemîya me Selam Xeyrî heye alîkariya feqîra dike. Heta na bi rengekî ez bêjim pir baş derbas bûye alîkarî gelek ji ji me re tê em li xelkê bela dikin ji milê dermana ve ji milê pera ve ji milê em bêjin wek bê selê xîzayî be. Ya di jî wek em bêjin di kovara me me ser kar kir sê meceleyê xwe me derxistin. Yek jê Sosiyolojiya li Edyan bû ev ya sisiya bû. Îslam Dîmoqratî bû ev a duyemîn bû û a destpêkê jî navê na em bêjin ew jî ji milê Îslam Dîmoqratî bi fikrê wê nabû. Yê û ana a çara em bêjin em hazir dikin. Ev jî biryarek bû yanî çawa mecellak me hebe her sê meha yanî gerek mecellak me hebe wek bi îzdara wê na her sê meha be û yanî pir biryar hatin kirin ema zêde ew nayê bîra min ji ber hinekî berî du sala bû em karin em ji vir derxin. Baş e em behsa îsal bikin we çi biryarên nû çi guhertin di sîstema we ya hundirîn de çêbû heger hûn behsa wê bikin. Ji xwe tiştê ku biryarê hat kirin birî du sala em bêjin teqrîben 99 sedî hat kirin yanî ema tiştin hebûn li gorî rewşa em bêjin madî li gorî rewşa korona hinekî hat sekinandin ema li gorî em ana biryarê wek bi mexrecatê kongra me vekirina akademiyê li aliyê Furatê ew jî Akademiya Îslama Demokratîk vekirina Cemîya Selam ew jî li aliyê milê Furatê bi îtîbar li vir jî heye. Ji xwe karê ku me kir jî yanî yek ji wan têkiliyê me bi Camia Rojavar hebû, Fakulta Zanistin Olî vebû. Ew jî ilmên ola Îslamê, Xiristiyan û Êzîdî ew jî li Hesekê yî. Mamosteyê me jî hene, şagirtê me jî hene. Em bêjin têkiliyê me bi ji derve re gerek wê çawa be, em karin mektebê xwe li wir vekin ya na. Ev jî wek ewekê bû û rola jinê em bêtir bidin pêş û jin gerek xwe çawa bi rêxistin bike û hinek ew nuqatên esasî hatin nîqaşkirin û bûn wek muxrecatê kongrê û wek projak me jî hey em hewl didin em îsal yanî heta di salê pêşiya me em ser kar bikin vekirina navendin ji bo ev derzê Quranê em dikin ew proje ana me pêşkêş kiriye di wek bê dixwînin ana bê çawa bi. Ew qurs Quran gerek ça bi ji ber wek wan dizanin zarokê me hero dirin camiya. Em ê behsa wan bikin her biryarek em ê behsa wan bikin. Ez vê ji we bipirsim birêz Delal. We karîbû di heyama di salên ji kar hemû sazî, yekîtî û ofîsên oldarî li xwe vehewînin? Bi rastî hewldanê me pir hebûn ema ez nikarim bêjim me sed sedî ev kar kirî. Ji ber berê ana me ji me nîqaş kir ol ne wek sazîk bê serbixweyî projakê dên pêşiya xwe û bêje ev fikrê min in ez karim ew bikim. Ol pir hesas e, pir divêt bi cediyet nêzîk bibe, divêt tu tu her tiştek agahîk tu tu bê tu kokayina baş zanibe ku tu çawa teamulê pêr bike. Ji ber ev ya bi sedê sala yanî hatî rûniştandin di mejiyê me de û bi taybet di Rojhilata Navîn ew jî wek bê menbea menbea olî yanî û ev pirsgirêkê ku derketin jî di hundirê Rojhilata Navîn dest pê kir yanî ji bo lo gerek her çi kar em bikin bi hesasiyet em nêzîkê nabin ji ber mejî em bêjin ji ji hinek kesayet û hinek kesayet ferqa wêna heye. Heta ji me tê em gav bi gav em carna jê bi hesab em davêjin, carna jê em em tiştine ecele dikin yanî li gorî rewşê. Ema hewldanê me hene ku înşallah em karibin xwe bigihînin hemû kesî û em karibin karê xwe bi ser xin. Ji xebatên we ji xwe tenha jî anî ser ziman berî sê salan we Akademiya Îslama Demokratîk li Cizîrê vekiriye. Dixwazim behsa vê akademiyê bikim. Rewşa wê niha çi ye, beşên wê, hejmara xwendekarên ku lê dixwînin? Akademî ji xwe ev sala sêyemîn e. Şagirtê me ana teqrîben bêjin 40 şagirt in. 30 40 şagirt in. Beşê ku tê dayîn ê me wek li gorî ku me fêrî me ol xwendibû ji xwe zanistin ola îslamê me distand û tiştê ku dixwestin me fêr bikin yanî ew tişt tenê me digirt û zaten wek em bêjin wek xwestekek me heger heba ku em olên din bixwînin ev heya yanî ne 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 di bîra însan de bû. Ê me em dixwazin tiştekî em rengekî me wilo pir yanî Ji alîkî di em em balê bikişînin bi îtîbar em dibêjin hemû ol yanî xasen ev hersî olê ê semawî ji me tiştekî esas yanî. Hêviyê me hene û em dikin jî yanî ku şagirtê me hersê ola nas bike. Yanî em bêjin erê Akademiya Îslama Demokratî piraniya xwe jî zanistên îslamî dibin ema em bêjin hinek agahiyê olê din jî em dibare didin ji bo şagirt zanebî yanî her kû de zanin bersiva xwe bidî yanî. Dema ku em bêjin malûmatê te hebin ji olê de jî dikare di civakê de rola te yê bêtir hebe, dikare bersiva xwe bide, dikare tişta bi hevdûv girê de yanî ti ferq û cudatî wê tune bi navbera ol û ol de. Yanî hemû kes hemû ol ezmanî ne û rêzgirtin ji bo wan bê kirin û û hedefa me jî ino çawa însan kare wek bê jiyana hevbeş bi hev re ew bike. Û felsefe tê de heye, yani niştîma em bêjin bîr zimanê kurdî heye, zimanê erebî heye û ev zanistin olî ne yanî. Belê. Ji xwe di konferansê xwe de yê duyemîn we gotiye hûn ê li Reqayê Fakulteya Zanistên Olî vekin her wiha li Kobanê akademiyek ew jî ya Civaka Îslama Demokratîk e. Behsa vê gavê ji me re bikin. Mebest û peyama we, armancên we ji vekirina van akademiyan Taybet li van bajaran jî. Ji xwe yanî dema mirov bi projakê radibe mirov dixwaze bigihîn serî. Yanî ana ne edalet yanî em bi lalîkî vek û lalê dîj tune bi û ji xwe însanê me li wa dera jî hene yanî. Mebesta me jî hemû kes ji va zanista bigire. Ji bo li me kirok proje ji xwe re ku em akademiyê xwe em li bajarê dijî vekin. Hewldanê me vî rengî hene ku hemû kes zanibe, hemû kes fêrî ol bibe. Hemû kes yanî wexta ku zanibe ne hazir e ku bide şopa teyaratê ku nû derkevin. Rehetiya îslamê heye şîrovekirina wê na bi rengekî wexta rehetî bê stendin teqebûl cem hemû kesî jî heye ku çawa bi hevdû re meriv danûstendinê bike. Belê. Ji xwe me behsa vekirina peymangehên mehedê min bêjin fêrkirina Qur'ana pîroz û sineta pêxemberiyê, Sunne Nebewiye, derbarê vê babetê de hûn biaxivin. Ti peymangehên we hene yan hûn ê nû wan peymangehan vekin? Eger hûn şîrove bikin ji me re. Peymangeh ji xwe me kiribû wek projeyê xwe. Pişt re piştî ku ev akademiya me eva li Hesekê a ku tabiî fakulta me a Zanistin olî. Me got ji bedêla ku em peymangeha ew bikin ev akademiyê me yanî divin wek merceek yanî em bêjin gava yekemîn ji bo însan xwe bigihîn wê zanîngeha hanê. Ev akademiyê me bi mesabeta va meehdan e. Îca wexta em derzê Quranê wan bidin ew din bi mana nû peymangehek zanistên olî yan bêjin şîrovekirina Quranê û wek bê lewa heqê wê nayên. Niha tu peymangehên we tune in, tenê hûn li ser kar dikin ku vekin yan tevlî beşên zanistên olî. Erê wek projeyek me ye em hîn em ew ser dixebitin yanî. Baş e, babeta çûna hecê jî we nîqaş kiriye. Em li ser vê mijarê biaxivin, destpêk wê çi bû û berê wê li çi ye? Ev bûbû wek biryarek ji kongra duyemîn û me ji bo yê kar jî kir. Hinek têkiliyê me bi însanê Siûdiyê re jî hebû ema ji bo rewşa korona hemû tişt hat sekinandin yanî. Yan rê hat sekinandin. Ema em binda firsetekê ne çawa rê vebe em vî meşrûeyê em pêş xin ji ber pir muhim yanî. Û hemû kes daw jî dike yanî bi xelk dawa vî tiştî han li me dikin yanî. Gelek spas birêz Delal Xelîl hevseroka Kongra Îslama Demokratîk ku tu mêvana me bû. Gotinek dawî hûn dixwazin çi bibêjin? Gotina min herî dawî ez dibêjim gerek mirov şiyar be, gerek mirov zane be ji ber dîn ne ew tiştekî ku em ana em em dibihîzin ji kuştin, wêrankirin, sirjêkirin, firotin. Dîn pir rehet e. Dîn ji hemû kesî re hatiye, çi rengê te be, çi ola te be, tişkîja mezhebî be, tişkîja taîfê be, îslam pir xweş e. Ji xwe xweşbûna êna ew rengê wê nî cuda cuda ye. Bi hêviya ku siberoj zarokê me sûdê jê bigirin, karibin kar bikin, karibin hevdu teqebul bikin, çi misilman be, çi mesîhî be, çi êzîdî be û dinya yanî ev e ku însan ser hezkirinê û ser azadiyê û ser aştiyê ava bûye û hêviya ku em serî esasî em karibin xwe pêş xin û em Em karê xwe berdewam bikin. Serkeftinê bo karê we jî hêvî dikim. Gelek spas. Serkeftin ji bo we jî. Bo amadebûna we birêz Delal Xelîl Hevseroka Kongra Îslama Demokratîk. Me. Mijarên kar û barên vê saziyê li gel mivana xwe gengeşe dikir. Guhdarên me li bendî me bin piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin.